Zorî û zehmetiya li welat her tim bûye sedema wê yekê ku kesatiyên Kurd weke helbestvan, hunermend, nivîskar, şanoger û rojnamevanên Kurd li dûrî welat bimînin û êş û jana wê dûriyê her tim di dilê wan de bimîne. Yek ji wan kesan jî Ednan Dogan e. Gewr im, boz im, ji neyaran re qemer im, boz im û cemed im. Li sêgoşeya welatê xwe bihiştim, lê ji nemerdan re dojeh im, şehr im ez. Ednan Dogan li sala 1964 an de li Bakurê Kurdistanê, bajarê Mêrdînê navçeya Nisêbînê, li gundê Wêsîkê ku îro jî bi navê Kuçeya Ebdulqadir Paşa tê nasandin hatiye dinê. Dibistana xwe ya seretayî li gund diqedîne û li Nisêbînê dibistana xwe berdewam dike. Li ber hinek sedeman nekarîbû zanîngehê bixwîne. Li sala 1981 an de di temenê biçûkaniya xwe de dest bi karê ticaretê dike û li sala 1983 an de dema li kargeha xwe kar dike ji aliyê leşkeran ve ji ber ku alîkariya siyasetvan û şoreşgerên Kurd kiribû tê girtin. Di vê girtina xwe de li tabûr baregeha leşkeriya Nisêbînê bi qatilê Kurdan re, Velî Kuçuk re rûbirû tê. Du hefteyan di vê baregeha Nisêbînê ya leşkerî de eşkence dibîne. Di pey du hefteyan de tê berdan. Ev girtina wî bandorekê li ser dike. Di pey girtina xwe de karê siyasî ku her çendî ne gelekî bi zanebûn be jî lê ji bo xatirê mirovên xwe dike. Êdî bi zanebûnekê netewî Ednan dest bi karê siyasî dike. Ednan her tim nêzî tevgera azadîxwaz û di nav lêkolaniyekê de ye. Hetanî sala 1991 an bi wan hestan ew jî bi ber pêla tevgera azadîxwaz di rêya xwe de berdewam dike. Li sala 1991 an de careke din li Nisêbînê tê girtin. Pêşî li Nisêbînê û paşê jî li Mêrdînê careke din bi eşkencê re rûbirû dibe. Ber bi zîndana Amedê ve diçe. Lê demekê gelekî kin dimîne û bi şert ku li derve bê darizandin tê berdan. Ednan Dogan helbesta xwe ya yekem di 14 saliya xwe de dinivîsîne û hetanî sala 1990 an de helbestên xwe bi tirkî û li ser zor û zehmetiya evîndarî û hejariya derdorê dinivîsîne. Lê gelek helbestên Ednan di dema ku tê girtin ji aliyê malbatê ve di nava pirtûkên wî de ji bo ku nekevin dest leşkeran de tên şewitandin. Ednan li sala 1992 an de weke gelek kesên ku ji ber dagirkerên Kurdistanê mişeq dibin vê carê berê xwe dide xerîbiyê û pêşî li Mêrsînê bajarê Tirkan di pey de jî berê xwe dide Swîdê li Ewropa bi cih dibe. Li sala 1993 an de hetanî niha li Swêdê jiyana xwe berdewam dike. Ji dema ku hatiye Swêdê hetanî niha li derveyî welat di nava gelek beşên xebatê komeleyî de weke şano, çand, civakî û hunerî de cihê xwe digire. Helbestên Ednan li ser medya civakî bi dengê wî tên guhdarkirin. Ednan ji bilî helbest, têkistên stranan jî li gelek hozanan belav kirine û têkistên wî bi awazên hunermendan ji aliyê gel ve têne guhdarkirin. Ednan Dogan li Swîdê dibistana bilind ya ekonomiyê ya şerîkê an jî şirketê diqedîne û di nexweşxaneya lêkolaniyê de di karê plan û budceyê de kar dike. Ez ji te hez dikim weke ku tu ar î û min dilop dilop dişewitîne. Weke ku tu av î û min hêdî hêdî dixeniqîne. Ez ji te hez dikim weke ku tu bay î û min tofan tofan ber bi aliyekî nediyar ve dihelisîne.